20 Cotmeha 2021 an, Parlamentoya Katalonyayê Rêveberiya Xweser di aliyê siyasî de nas kir. Îtîrafkirina Parlamentoya Katalonyayê bi Rêveberiya Xweser pêşketineke girîng e û dirustbûna projeya Rêveberiya Xweser wekî çareya aloziya Sûriyê nîşan dide. Girêdayî mijarê Cîgira Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a Herêma Firatê Mizgîn Xelîl spasiya Parlamentoya Katalonyayê kir û diyar kir ku di îtîrafa Katalonyayê de ji cîhanê re hat îsbatkirin ku Rêveberiya Xweser gelek gavên girîng û stratejîk avêtine. Li ser rûyê cîhanê ji her kesî re îspat bû êdî ku li vê derkê bi taybet di krîza Sûriyê ya ku derketî de Rêveberiya Xweser gelek gavên hanê girîng û stratejîk avêtin di hundirî va valatiya ku di Sûriyê de hatî çêkirin yanî kaosek hatibû çêkirin di hundirî wê kaosê de jî Rêveberiya Xweser wekû gavekî çareseriyê derkete ortê ku karibû ji gelek pirsgirêkên civakê re bibe çareserî. Taybet bi bernamic, bi plan, bi proje derkete ortê Rêveberiya Xweser. Her wiha Hevserokê Veguhestinê yê Herêma Firatê Dilxwaz Necîb hêvî kir ku hemû cîhan îtîrafê bi Rêveberiya Xweser bike. Hêviya me wek Rêveberiya Xweser hemû cîhan ê di nav dewletên dinyayê giştî de îtîrafekî destûrî bi Rêveberiya Xweser bibe. Lê jî ê yekemîn di hindir berlemana Sûrî de heq û hiqûqê Rêveberiya Xweser bê îtîrafkirin. Zate Rêveberiya Xweser hewldanê xwe yê wek dibulmasî seramserî cîhanê heye. Piştî ku îradeya civakê bi dehan salan li Sûriyê hatibû paşguhkirin, piranî kes dibînin ku Rêveberiya Xweser rêbazek ber bi pêkanîna yekîtiya gelan û rêgeha demokratîk ve ye ku dê nûnertiya îradeya hemû pêkhateyên civakê jî bike.